Merheba ji we re. Hûn çawa in baş in? Oo kulîlka min çi mezin bûye. Çi dirêj bûye ne? Hûn çawa in baş in? Jiyana we çawa diçe? Jiyana min baş e. Şükür ji Xwedê re. Mirov çiqas mezin bibe, çiqas pîr bibe, zêdetir şikir dike. Dema ku ez zarok bûm an jî xort bûm, ciwan bûm, nayê bîra min ku min digot şikir ji Xwedê re. Şikir ji Xwedê re, thanks God. Lê niha bawerim ez pîr dibim. Erê meha borî hîjdehê berfembarê ez ketim 30 salî ya xwe. Ez ketim 30 saliya xwe. Min 30 saliya xwe pîroz kir. Ev 30 sal e ez li ser rûyê vê dinyayê diçim û têm. Heke hûn bibêjin te çi ji xwe fêm kir? Ez ê bibêjim min ti tişt fêm nekir. Gotineke Celadet Elî Bedîrxan heye, dibêje heta mirov xwe nas dike, mirov emrê xwe xelas dike. Erê, so there is a saying from Celadet Elî Bedîrxan, it says until the person um, knows himself or herself, the age finished, like the life finished. So heta mirov xwe nas dike, mirov emrê xwe xelas dike. So knowing yourself it takes time. It takes time. So ez li vir im. Îro ez ê ji we re behsa çi bikim? Nizanim ya bi rastî vê sibehê îro duşem e, pêşî ez wê bibêjim îro duşem e, duyê sibatê ye. Bi normalî hûn dizanin ez carinan kêm caran very rarely kêm caran civatên yekşemê tomar dikim qeyd dikim I record lê van rojan canê min pir giran e û ez pir tiral ne tiral im lê ez dikim nakim ez nikarim tiştekî ji bo YouTubeê çêkim. Welhasil îro duşem e min Zoom vekir, der Zoom e. Ez ê vê vîdeoyê qeyd bikim û ez ê hema li ser YouTubeê parve bikim. Ji ber ku ez dixwazim hûn tiştekî nû guhdarî bikin. Erê îro duyê Sibatê ye, duyê Sibata 2026 a. 2026. Û bi normalî duşeman sibehê dersa min heye lê vê hefteyê xwendekarê min got mamoste ma em dikarin roja sêşemê çêkin min jî got ser çava û ji ber wê jî vê sibehê dersa min nîn bû. Ez di saet heşt û nîvan de şiyar bûm. Heta min xwe haz min dest û rûyê xwe şûşt, min cilên xwe li xwe kirin. Saet bû neh. Saet bû neh û ez çûm parkê. Nêzî mala me parkek heye. Kesên ku ji ser Instagramê min dişopînin, the one, the ones follow me on Instagram, they know this park. Hûn vê parkê dizanin, ez her roj li wir im. Her roj! Ez dîsa çûm wê parkê. Van rojan li Mêrdînê bê nezer gelek berf dibare, gelek baran dibare û ew park pir xweş e, bêhna baranê tê, ax şil e. Ez gelekî romantîk im. Ez gelekî romantîk im û nêzî wê parkê çemek heye, çemek û navê wê çemê Zergan e. Sê sal berê ew çem diherikî, that river was flowing, lê ev çend sal in ew çem naherikê û îsal ew çem herikî, diherikê, ya Rebbî dengê wê çi xweş e, xweş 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 xweş, xweşe xweşe avê, û gelekî xweş e. Bi rastî ez pir kêfxweş im kî nêzî mala me parkek heye û av heye diherike dengê wê. Erê înşela havînê jî neçike ziwa nebe lê havîn gelekî germ e. Biharê jî biherike besî me ye. Zivistanê jî û biharê jî biherike besî me ye. Divê mirov çavbirçî nebe. Şikir. Ay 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 welhasil ez çûm wir ez meşiyam van rojan dema ku ez diçim wir ez heman kesan dibînim. Par jî dema ku ez dimeşiyam her sibeh min heman kes didîtin. Lê îsal ev çend roj in jin û mêrek heye em her tim di heman saetê de dimeşin. Ew jî li wir in, ez jî li wir im. Û ez wan dibînim, îro jî li wir bûn, min got, Him, ev dîsa li wir in. Hatine ser karê xwe. Ez li wir nêzî 40 deqeyan meşiyam. Paşê hatim malê. Min ji mêrê xwe re got, min got ez ê serê xwe bişom tu ji me re taştê çêke. Wî taştê hazir kir. Min jî serê xwe şûşt û piçek alîkariya wî kir, piçek. Û paşê me xwar, wî got ez çûm firax yên te ne, so tu vê derê hal bike. Min got temam ez ê çêkim. Û min firaxên taştê rakirin û min piçek mal da hev, piçikik. Û min mekîneya cila şixuland, mekîneya cila xebitand. Cilê reş, min cilê reş xistin mekîneyê. Û min çi kir? Ez hatim vir. Ez hatim vir ji ber ku hefteya bê dersên me yên komî yên sibatê dest pê dikin. Min hûn dibînin dibêje koma WhatsAppê ya A yek yek. Min hemû komên WhatsAppê çêkirin. Ji bo her komê, ji bo her kursekê komeke me ya WhatsAppê heye. Ez ji wir lînkan dişînim, materyalên speakingê dişînim û carinan em dipeyivin hûn çi dikin, an jî stranan parve dikin, carinan podcastan ji wan re dişînim. Min ew çêkirin û paşê dilê min dixwest, yanî dilê min dixwest ez li ser pirtûka xwe ya nû bixebitim. Ez ji bo zarokan pirtûkeke nû çêdikim. Ji bo zarokan û dê û bavan. Ne tenê zarok, ne tenê zarok. Ji bo zarokan û dê û bavan ez pirtûkeke nû çêdikim. Pir hindik ma, pir hindik ma. Ez min dixwest wê xilas bikim îro. Li paşê min got ow ev çend meh e min ti tişt parve nekir li ser YouTubeê. Heq e, min hûn heq dikin, you deserve it, hûn heq dikin ez tiştekî nû tomar bikim. Lê min nedizanî ez behsa çi bikim. Min jî got Gulê tu veke, bipeyîve. Xwedê mezin e. Xwedê mezin e, literally the God is big. Yanî let's see Xwedê mezin e. Xwedê mezin e. Min got Xwedê mezin e, em ê tiştekî bibînin. Û ez li vir im. Ez li vir im. Ez ê behsa piçekî hefteyên borî bikim, behsa rewşa xwe ya derûnî, psîkolojîk bikim. Erê, kesên nizanim we vîdeoyên min yên berê guhdarî kirin an jî we podcastên min dîtin lê ez ducanî me. Okay, ez bi halekî me. Yani ez ez dibêjin pêgiran im. Like I am pregnant, okay? Û ev hema hema bêje şeş mehî ye, it's six months. So piştî sê çar mehan there will be a baby here. I will share with you. Dibêjim bebekê me hat, bebekê me hat. Û min nivîsek xwendibû, di wê nivîsê de dibêje jinên ducanî, jinên ducanî hormonên wan Her rojê bi qasî hormonên keseke ne ducanî ya salekê kar dikin. Yanî keseke ne ducanî di salekê de hormonên wê çawa diguherin, yên min di rojekê de diguherin. Ji ber wê ez vê pir hîs dikim, I feel this a lot. Mesela ez pir zû xemgîn dibim, ez pir zû kêfxweş dibim, ez pir zû aciz dibim. Nizanim, pir ecêb e, bi rastî jî pir ecêb e. Yanî hormonan mala min xira kir. Van hormonan mala min xira kir. Ay ay ay, hefteya borî Ez çûm kontrolê, okey? Ez çûm kontrolê, ultrason hebû. Ez çûm ketim ultrasonê. Doktorekî pir şêrîn e. Got xweha min, like my sister, got xweha min niha hormonên te difirin. Min got welay tu rast dibêjî. Ay pir komîk e. Binerin ev ev bertekên min jî ne normal in. Ez zêde kêfxweş dibim an jî zêde xemgîn dibim an jî zêde aciz dibim. Nizanim. Ne destê min de ye. Ne di destê min de ye. Ay ez çûm kontrolê hefteya borî heftiya bîsta bû. Di heftiya 21, 22 ultrasonek heye. Divê li zarokê te binerin. Okay? Ew li organên wî dinerin. Yanî laşê wî. Dibêjin mejî çawa ye, ser, serî, çav, dev, lêv, dest her tiştî dinerin. Û pir ecêb bû dema ku min li ser ekranê dît her tiştê wî heye, he has everything. Tiliyê wî, çavê wî, guhê wî. Nizanim, ez nikarim bawer bikim. Carinan hişê min hişê min fêm nake. Yanî di zikê te de kesek heye û tu wê li ser ekranê dibînî, you see him or her on the screen û they are complete û heke ew derkeve ev zarok dikare bijî. Okay? Ji ber ku doktor dibêjin piştî hefteya bîstan Dema ku zarok tên zû tên dinyayê, gelekî zû tên dinyayê, heke giraniya wan ji 500 gramî zêdetir be, ew dikarin bijîn. Helbet ew ê piçekî li nexweşxaneyê bimînin, belkî bikevin kuvezê, lê ew dikarin bijîn. Yanî sînorê jiyanê 500 gram e. Û doktor ji min re wisa got, wê got, A kurê te gelekî mezin bûye, 520 gram e, 520 gram e û wî sînorê jiyanê derbas kir. Min got, sînorê jiyanê çi ye? Wê got, li gorî me ji bo doktoran heke bebekek, pitikek 500 gramî derbas bike, Û heke ew were dinyayê, ew dikare bijî. Erê min got wow, ew niha dikare bijî, pir ecêb e. Erê welhasil ultrason baş bû. Doktoran got her tişt baş e, problem tune ye. Û em ji wir derketin û dema ku doktor li ultrasonê dinerî, Wê xwest rûyê bebek bibîne. Okay? Min jî xwest rûyê wî bibînim. Ez pir merak dikim yekî çawa ye, okay? Mirovekî çawa ye. Û doktorê xwest bibîne. Lê bebekê min, bebekê me ji ber ku gelekî çalak bû, yanî gelekî bi hereket bû, me nikarî bibînin. We couldn't see the face. Ji ber ku ew gelekî dilepitî. He was moving a lot. Doktor got ev çi dike? Min got her tim wisa ye. Ez dizanim. Di zikê min de ye. I feel the kicks. Ez pihînan hîs dikim. Ew kulman li min dixe. Punching me. Wê got ev tiştekî baş e. Min got erê baş e lê ez nikarim bibînim. Welhasil gelekî xweş bû yanî ev kêlîk nizanim pir taybet e, very special. Û paşê ez ji ji odeya doktor derketim, mêrê min li derve li hêviya min bû. Wî got çawa bû, wê çi kir? Min got doktor got bebek nasekine, it doesn't stop û her tim dilepite, moving every time. Wî got waa! Min got erê gelekî her tişt her tiştê piçûk dê û bavan pir kêfxweş dikin. Okay? Her tiştê piçûk. Her tiştê piçûk bi rastî. Every single small tiny tiny things. Dê û bavan gelekî kêfxweş dikin. They make parents happy. Û mesela dema ku ez li cem doktor bûm û ekran li ber min bû, min dît bebekê me tiliya xwe dimije. Tiliya xwe dimije, sucking the finger. Min got, wow, ew dikare bimije. Pir ecêb bû. Hûn dizanin pir ecêb bû. Yanî erê di zikê min de dinyayek heye. There is a world in my belly. Pir ecêb e, pir ecêb e. Erê ez carnan ez naxwazim Ev xilas bibe. Carnan jî ez dibêjim o gelo kesekî çawa ye, rûyê wî çawa ye, ew ê çawa bipeyivê, çavên wî, porê wî. Erê pir hestiyar e, very emotional. Erê lê xweş bû, her tişt pir baş çû û du hefte berê xwîşka mêrê min Yani keçeke xwîşka mêrê min çêbû. So my sister-in-law gave birth. Û keçeke wê çêbû. Keça wê pir şêrîn e ay o la la. Erê keça wê pir şêrîn e, pir xweşik e, pir piçûk e. Ez hema hema her roj diçim cem wan, ez dixwazim dayika wê bibînim û bebekê bibînim. Van rojan li derdora min gelek bebek hene. Bebek li her derê ne û ez ji dîtina wan qet aciz nabim. Ji ber ku pir taybet in, hûn dizanin pir taybet in. Ez dixwazim vîdeoyeke bi xwarziyê xwe şanî we bikim. Xwarziyê min yanî kurê xwişka min. Okey? Kurê xwişka min in. Ez ê vîdeoyeke wî ji we re vekim. Doh wê ji min re şand. Navê wî Robîn e. Okey? Robîn. Hey ew çawa dikeve? Tê bîra min roja ku Robîn çêbû, ew gelekî zeîf bû, gelekî zeîf bû, he was very thin. Belkî nêzî du kîloyan bû, nêzî du kîloyan bû. Û ji ber ku ew pir dirêj bû, Robîn pir dirêj bû, Ew hîn zeîftir bû. So because he was tall, he was thinner, okay? Hîn like ziravtir bû, zeîftir bû. Lê niha ez dibînim Robîn mezin bûye, dikene û û çavên wî niha dikarin bi baştir bibînin û ew dişopîne, he is following the movements. Berê, yanî mehek berê, du meh berê ne wisa bû. He was just looking at Lê niha ew dikare bişopîne can follow. Pir şêrîn e. Erê welhasil rewş ev e. Zarokê min kurê min baş e. Ez jî baş im. Baştir dibim. Mehên borî piçekî zehmet bûn. Min nikarî xwarinê bixwim. Mixabin min nikarî xwarinê çêkim. Min nikarî goşt çêkim. I was cooking this way. Niha ez dikarim çêkim, dikarim bixwim. Ji ber wê rewşa min û rewşa bebo baş e. Em her du jî Silametî ne. No, no problem. Û bawer im ez ê heta nîvê gulanê kar bikim. Yanî îşella problemek dernekeve. Îşella tu tişt neyê serê me. Ez dixwazim heta nîvê gulanê kar bikim. Niha sibat, adar, nîsan û gulan. Hema bêje çar mehên min hene. Ez dixwazim di van çar mehan de gelek tiştan bikim. Ez dixwazim pirtûkê xilas bikim, pirtûka Amazonê û min dest bi pirtûkeke gramerê kiriye. Dil dixwaze wê jî xilas bike. Û belkî ez lê ez bawer im dema ku zarok hat Ji bo naverokê, for content, ji bo naverokê ew ê îlhamê bidê min, he will inspire me, ez dizanim. Ez li hêviya wî me. Lê helbet berî wî jî ez dixwazim hin tiştan bikim. Belkî û min ji bîr kir ji we re bibêjim. Hefteya borî kesekî ji min re mesajek şand, okey, li ser Instagramê. Wê got, Mamoste Gulê, ji bo zarokên xwe ez kanalên zaroka digerim. Lê got, ez dikim nakim, like what do I do? Ez dikim nakim, ez nikarim ji bo zarokan tiştekê baş bibînim. Zarok TV heye okey, lê wê lê mesajê got, ji ber ku dublaja Zarok TV'yê ne baş e û zarok dev nabînin, lêvan nabînin, ew nizanin çawa bipeyivin. Wê got tu dizanî li ser YouTubeê Mrs Rachel heye û nizam kanalên din hene. Got yên wisa ez dixwazim. Min got wel ez nizanim wek Mrs Rachel an jî kanalên din. Lê min got belkî ez bikim. Û ya rastî piştî ku zarok were dinyayê ez dixwazim ji vê kanalê an jî hesabekî din another account lê bi kurê xwe re vîdeoya çêkim okey ez dixwazim bi kurê xwe re vîdeoyên îngilîzî kurdî çêkim. Ez naxwazim pir rûyê wî parve bikim lê. Ez dixwazim bi wî re vîdeoyan çêkim. Lê min piştî min ev mesaj stend after I got this message min got belkî ez niha çêkim I can start now. Lê ez pir tiral im. Min li hesabê Mrs. Rachelê nerî kanala wê nerî pir şêrîn e pir xweşik e. Ez bawer im ez dikarim tiştên wisa çêkim. Ez ê biceribînim. Dema ku min ceriband ez ê ji vir parve bikim. Hûn ê bibînin. Okay, hûn ê bibînin. Û erê yanî planên min zehf in, daxwazên min zehf in, derdên min nînin şikir ji Xwedê re. No, no, no derd, no trouble. Lê planên min zehf in. Û erê û hûn dizanin ez tiştekî dî bêjim. Berî ku ez berî ku ez bizanim zarokê me yê çi bê, min gelek tiştên li ser zarokan dixwendin, gelek tişt bet min li ser zarokan dixwendin, zarok çawa mezin dibin, çawa tên mezinkirin. Û tiştek hebû dibêje heke hûn stranekê an jî muzîkê bi zarokê xwe re guhdarî bikin dema ku di zikê we de ye. Piştî ku zarok hat dinyayê ew ê wî dengê wî dengî nas bike. Okay? So min ji mêrê xwe pirsî min got piştî ku ez ez hîn bûm ez ducanî me min ji pêr min ji mêrê xwe pirsî min got ev tiştekî wisa heye ez dixwazim stranekê ez dixwazim stranekê guhdarî bikim lê ji bo neh mehan ez ê guhdarî bikim her roj an jî her du rojan û dema ku zarok derket Hat. Ez dixwazim bibînim bi rastî jî zarok vê muzîkê nas dike. Destpêkê stranek hebû Keça Delal ez ji wê stranê pir hez dikim. Dibêje Nayêm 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 dil derman nakim ez ne textor im na na ez ji wê stranê pir hez dikim nizanim çima. Bîranînên wê hene, it has memories. Er ez ji wê stranê pir hez dikim û min dixwest piçekî bi tişteke bi hereket be. Û destpêkê min ew stran guhdarî kir. Nayêm, nayêm, nayêm dil derman nakim, ez ne tixtor im. Û piştî û li wir dibêje keça delal, keça delal, keça delal, keça delal. Û piştî ku em hîn bûn kurik e, Min nexwest wê stranê guhdarî bikim, okey min xwest tiştekî din guhdarî bikim, nizanim çima, belkî ji ber ku kurik bû û di stranê de hatim digot keça delal, keça delal, keça delal, nizanim, bin hişê min. Û min got ez çi guhdarî bikim, çi guhdarî bikim û min albûma Mehmet Tatlı ya kevin Guhdarî kir rojekê. Ew dibêje Mihemedo, Heyrano, min dil daye albûm, okey. Min carek du caran lê guhdarî kir pir xweş bû ji ber ku hem piçekî muzîka wê wilo bêdeng e yanî mirov aciz nake. Dibêje mesela Mihemedo pir xweş e nizanim hûn dikarin guhdarî bikin. Û min biryar da Min got ez ê albûma Mehemed Mehmet Tatlı guhdarî bikim û ev nêzî du meh e ez vê stranê vê albûmê guhdarî dikim. Carnan her roj, carnanan her du rojan û nizanim ez bawer im êdî kurik kurik jî vê albûmê nas dike ji ber ku niha ew dikarê bibihîze. Baby, bebo. Ew dikarê bibihîze. Û piştî ku hat dinyayê em ê bi hev re binerin gelo ew vê albûmê nas dike yan na. Ev kurik ev kurik wê bibe proje. Na ez wî nakim proje. Tenê min xwest biceribînim ka bi rastî tiştek wisa heye tune ye nizanim. Û carnan ez pê re dipeyivim. Berê ev tişt nebû lê niha ez xwe bi xwe ez dibînim ez pê re dipeyivim. Erê pir ecêb e wek ji dilê min tê ji dilê min tê. Ez pê re dipeyivim. Wê rojê em çûn parkê ez û wî. Em bi hev re çûn parkê, min got ev der parka me ye, ev der çemê me ye, tu dibînî ev der diherikê, dar in. Ecêb e, pir ecêb e, nizanim dayiktî. Pir ecêb e. Ez hîn di destpêkê de me, destpêka destpêkê, lê tiştekî ecêb û xweş e. Taybet e, taybet. Ez dikarim bibêjim her kêlîk taybet e, her kêlîk pir taybet e. Her kêlîk every moment taybet e. Û her her zarok taybet e, her dayik taybet e, her her ducanîbûn taybet e. Ji ber wê Xwedê ewladekî salih bide her kesî. Yên dixwazin. Erê pîrên me dibêjin ewladekî salih. Erê Xwedê keçeke, kurekî kî çi bixwazin bi dilê wan bide wan. Erê em hatin dawiya civata xwe ya yekşemê lê ez ê vê vîdeoyê wek civatên no îro duşem e biborin ez ê wek yekşem parve bikim ne îro duşem e. Okey? Gelek sipas ez hêvî dikim min serê we neêşandibe. Ez carna pir dipeyivim. Li xwe baş binerin heta vîdeoyeke dî û civateke dî bi xetirê we. Baka baka.